Silav evar baş hevan noçen nûçê hene di derbarê Rojhilatê Kurdistanê şerê li hember Îranê de dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Nûçiya herî giringiya vê êvarê daxuyaniya dawî ya pejakê seferberî îlan kiriye. Bang li her kesî dike bi taybetî yê ku ji wan veqetiyane heta niha dibe vegerin nava refan û ez bawer dikim biryar dane tevlî şer dibin. Biryara wan bawekî vêkirî eşkere nakin lê bi qasî ku em daxuyaniyê dixwînin em dibînin ku pejak dibêje ji vir û pêve em ê gundê xwe bajarê xwe biparêzin. Wextê ku dewleta Îranê nikaribe erkên xwe yên dewletbûnê bîne cîş, mecbûr em ê bikevin dewrê, em ê rêxistinbûneke alternatîf ava bikin, em xwedî li milletê xwe derbikevin. Ji millet re jî dibêje ji kerema xwe re hûn çi dikin bikin xwe nêzê baregehên eskerî yên Îranê nekin, bi taybetî anha ev baregehên eskerî yên li Rojhilatê Kurdistanê li bajarên Kurdan têne bombekirin ji aliyê İsraîl û Amerîkayê ve eskerên Îranî xwe dikişînin dibistanan, mizgeftan divê demê de divê milletê me neçe dibistanan, neçe mizgeftan ji ber ku anha ew der jî dibe ku werin bombebaran kirin, hêzên Îranî xwe dispêrin wan deveran. Ev meseleyên girîngkin ez dibêjim em daxuyaniya dawî ya pejakê bixwînin wekî nûçiya lezgîn, paşê jî em heme dakevin nava meselê hevan no. Daxuyaniya dawî ya pejakê bi vî şeklî ye. Meclîsa Partiya Jiyana Azad ya Kurdistanê pejakê bi rêya daxuyaniyekê bang li gelê Rojhilatê Kurdistanê kir ku di vê rewşa heyê de di her warî de komîteyên xwe yên rêveberiyên xwe yên herêmî ava bikin. Pejakê bang li ciwanên Kurdistanî kir ku tevlî nava refên gerîleyên Azadiya Kurdistanê bibin. Daxuyaniya meclîsa pejakê bi vî şeklî ye. Bang ji bo gelê welatparêz yê Rojhilatê Kurdistanê, gelê welatparêz yê Kurd û hemû gelên Zagrosê. Rojhilatê Kurdistanê û Îran ji ber polîtîkayên xirab yên Komara İslamî ya Îranê bûne meydaneke şer ya dijwar. Ji aliyek ve vê rejîmê 47 salin gelê Îranê ji mafê wan yê jiyaneke azad û demokratîk bêpar kiriye. Ji aliyê din ve ew bûye çavkaniya kaosê li rojhilata navîn û gef li ser ewlehiya cîhanê. Di encama polîtîkayên wiha de Hikûmeta Îranê bi şerekî re rûbirû ye ku bandoreke rast li ser jiyan û çarenûsa gelê me li Rojhilatê Kurdistanê dike. Berova jî bendewariyan, şer îhtîmale dirêj bajo. Ji ber vê yekê jî nirxandina bandora şer amêdekariyeke dijwar lazim e. Rewşekê heye ku hejmareke gefên ciddî di heman demê de jî derfetên dîrokî hildigire ser xwe. Yani rewşa ku şerê ku em di nav dane hem têde gef heye û hem jî di aynî demê de têde derfet îmkanên dîrokî heye. Em bawer dikin ku bi girtina berpirsyariyê, bi cîhanîna berpirsyariyên xwe em dikarin derfetan bigirin, gefan têk bibin, bandor tesîra şer li ser jiyana civakên xwe kêm bikin. Ji bo vê armancê em xalên li jêr destnîşan dikin dibêje pejak. Çar xal beyankirine xala yekem. Em bang li hemû gelê xwe berxwedêr dikin ku ruhê yeketî û hevgirtinê bikin bingeha hêzê da ku vê qonaxê derbas bikin û ber bê serkeftina dawî ve biçin. Divê em bi çavên vekirî hişmendiyeke siyasî ya Kurd hevbigerin da ku em bikaribin destkeftiyên netewî, qezencên netewî yên herî mezin bi lêçûna herî kêm misoger bikin. Yeketiya civakî ya bihêz, alîkariya hev, ruhê hevgirtinê, ruhê bihevrabûnê ku ji çanda civak û exlaqê resenê Kurd derdikeve wê sembola pêşîlêgirtin û serkeftina me divê serdemê de be. Li hemû gund û taxên bajaran divê em civaka xwe, milletê xwe ji gef û bandorên şer biparêzin, bi avakirina komîteyên rêveberiyên herêmî, dabeşkirina karan di navbera welatiyan de, rêxistinkirin komîteyên parastin, tenduristî, xizmetguzariyê, her wiha xizmetên lojîstîkê divê em bigirin ser xwe û divê arê de em biserxînin. Komara İslamî niha dixebite, hewl dide gelê me mecbûr bike ku li hinek deveran koşber bibe, bêcî war bibe, ev beşekî ji siyaseta tunekirinê ye, divê em bi yeketiya civakî li hember vê yekê li ber xwe bidin.
bi wendabûna saziyên xizmeta giştî re yani dewleta Îranê şiyana xwe hêz û quweta xwe ya xizmeta giştî wenda dike ji bo gel. Divê çi bibe alternatîfên van saziyan ji aliyê gel ve baweyekî heremî werin damezrandin. Em dikarin nîşan bidin ku em ne hewcê dewletê ne. Em ne hewcedarê saziyên dewletê ne. Civaka me, milletê me dikare xwe bi xwe birêve bibe. Milletê me mafê xwe heye bi têgeha parastina rewa xwe li heber van gefan biparêze, avakirina komîteyên parastinê pêwîstiyeke jiyanî ye. Avakirina komîteyên parastinê hevano behsa şer dike. Bawekî vekirî tevlî şer dibin. Divê em pir bi baldarî bi diqqet tevbigerin da ku rê li ber ketina kirêgiriyên rejîmê bo nava civak û rêxistinên me yên civakî bigirin. Bêguman rêxistina civakî û netewî wê enerjiya me ye herî mezin ji bo serkeftinê be. Divê em ji her demê bêtir xebatên xwe, hewlên xwe ji bo vê armancê zêde bikin. Slogana me, şiyariya me ev e. Civak çi qasî yê girtî be, ew qas berxwedan, çi qas berxwedan hebe, ew qas azadî. Xala duyemîn. Em bang li hemû cîwanên Rojhilatê Kurdistanê dikin. Baweyekî herî baş rola pêşeng a civakê bilîzin, bibin mertal ji bo parastina milletê xwe, li dijî êrişên ku armanca wan paxişkirina gel, tunekirina azadiya netewame ye. Cîwanên welatparêz çi Kurd dibe, çi keç dibe. Di serî de berpirsiyariyê bigirin ji bo rêxistinkirinê. Bilindkirina moral, siyasetkirinê, parastina milletê me. Van tiştana ji xwe re esas bigirin. Ji ber vê yekê hemû cîwanan dwarê amedekirî perwerdehiya xwe de berpirsiyariyekê wan heye. Cîwan dikarin xwe di nava komên piçûk de rêxistin bikin, xwe perwerde bikin. Ew cîwanên ku dixwazin dwarên ewlehî û siyasetê de perwerdehiya pêşketî bistînin, wekî şoreşkerên pispor xizmeta welatê xwe bikin, divê tevlî nava refên gerîlayên Azadiya Kurdistanê bibin. Tevlîbûna nava refên gerîla asta herî bilind a helwesta welatparêziyê ye, nîşana mekanîzmeyekî ye ji bo netewe û civakê. Bi qasî ku min jê fehm kiriye vano, cîwan dikarin xwe di nava komên piçûk de rêxistin bikin, ji bo parastina millet, lê di asta şoreşkeriyê de weke rêveber ji bo sibê du sibê bikaribin, di rêvebiriyê de heqetin wezîfeyekî bigire ser xwe dibe dawa perwerdeyiyekê bikin. Ji bo werin amadekirin. Xala sêyemîn hevano ew çi ye? Ji ber ku hemû navendên leşkerî, ewlehî, istixbaratî yên rejîmê ji alî artêşên Amerîka û İsraîlê ve têne bombebaran kirin, em bang li milletê xwe dikin, xwe û malbata xwe ji van navendan dûr bixin. Hêzên rejîmê ji tirsa êrişên hewayî xwe li mizgeft û dibistanan girtine. Bikaranîna dibistan û mizgeftan ji bo armancên leşkerî stûçekî li dijî mirovahiyê ye. Divê gelê me li dijî dagirkirina van deveran nerazîbûn nîşan bide. Her wiha em pêwîst dibînin ku ji bo parastina jiyana welatiyan ji hemû ciyên veşartina hêzên rejîmê dûr bisekirin. Xwe nêzê hêzên rejîmê nekin. Ew der têne bombekirin. Hala çaran em bang li hemû kesan dikin ku di tekoşîna partiya me de xwedî kedin ji ber her serdemekî yani sedem çi dibe bila bibe ew însanê ku beriyan ha ji nava refê me veqetiyane, qut bûne yan jî tekîliyê xwe yên rêxistinî wenda kirine bi şiklekî divê rewşa hesas de divê werin tevlî nava refên partiya me bibin da ku wan ji nûva vegerînin nava xebat û tekoşîna xwe. Hembêza pejakê wekî her carî ji hemû tekoşeran re vekiriye. Ev halekî gelekî giring e hevano niha di nava şer de, di nava pevçûnê de dibe ku însan carnan ji ew biqetin ji tekoşînê, ji rêxistinê divê karibin cardin vegerin nava rêxistinê. Hevano ev tiştek ku me ji were xwend daxuyaniya dawiya pejakê ji xwe duhum ji were behs kiribû hin tişt hene Partiyên Kurdistanî biryar dane tevlî şer bibin. Ev biryareke nû ye daxuyaniya dawiya pejakê ye. Pejak dibêje
em teqez dikin ku derbasbûna vê qonaxê bo aştî, azadiyê ji bo yeketiya hemû beşên civakê gelekî giring e. Em çawa dikarin ji nava vê problemê derbikevin? Çawa? Ev jî ancak milletê me bikaribe çawa ku li Rojava kir ji bo rojhilat jî rabe serpiyan xwe amade bike, qet nebe. Amadekarî gelekî giring e. Ev daxuyaniya pejekê ye. We çawa dît ez ê we jî merex dikim, fikrê we jî merex dikim. Tevlî şer bû yani. Êdî ji vir û pêve ev şeş partiyên Kurdistanî ku weke platform ana dixebitin, ew ê ji vir û pêve gundê xwe biparêzin, bajarê xwe biparêzin, hemî şoreşkerên ku ji wan veqetiyane ew ê karibin vegerin nava karê xwe we wê piştgirî bidin hevûdû. Êdî baweyekî vekirî li keleka Amerîkayê cihê digirin, li keleka İsraîlê cihê digirin, ew mijareke dîne hê nehatiye eşkere kirin. Êdî ew maye ser wan di nava şer da dijminê çi dibêjin? Dijminê min dostê min e. Êdî bi vî şiklekî Hevando tevgera Komeleya şoreşkerê zehmetkeşanê Kurdistanê biryar daye tevlî hevpeymaniya Kurdistanê bibe. Heta niha tenê 5 partî hebûn, wekî platform ava bibûn. Aniha êdî Komele jî tevlî biye. Ev tiştekî xêrê ye, tiştekî pir baş e. Em hema vê dayne ser ekranê hûn zanin em nexşeyê me taybet in. Nexşeya şer ya Îranê ye. Balawelê be piranî rojhilatê Kurdistanê aniha di hedefa bombebaranan de ye. Hêzên İsraîl û Amerîkayê baregehên Îranê yên bajarên Kurdan bombe dike. Yani ew jî stratejiyekî ecêb e. İran ew qas berfireh e. Balawelê el vê derê li ser nexşe ez nîşanê ve din paşê ez vê nûçê bixwînim ez ê nexşeya xarîteya Îranê bînim danîm ser ekranê em hinekî şîrove bikin. Çima İsraîl û Amerîka herî zêde hedefên Îranê yên li bajarên Kurdan bombe dike. Elbet bikêrî me tê li gor fayda me ye. Eger dewleta Tirkiye van azeriyan berra ser me nede, eger hin hêzên tundrew yê Sunnî ji jêr ve êrişê me nekin, li Îranê em dikarin bigêjin statûyekî. Wisa xuya ye. Em digêjin statûyekî eger milletê me biryara xwe bide. Hebanna. Komeleya şoreşkeriya zehmetkeşanê Kurdistanê ya Îranê biryar da ku baweyekê fermî tevlî hevpeymaniya Kurdistanê bibe. Polîtbîroya Komeleyê dibêje wan ev biryar ji bo berjewendî ji bo menfaetên netewî daye. Li ser mijarê daxuyaniyekî belavkiriye dibêje yekbûna hêzên peşmergeyên Kurdistanê bi rêveberiya hevbeşiya Kurdistanê ya di qonaxa veguhêz de gelekî giring e. Em hemû dibînin ku di rojên borî de qonaxeke nû derketiye pêş, bayê guherînê zêdetir derketiye pêş. Li Rojhilatê Kurdistanê aniha ev yek pir bawekê vekirî xuya ye derketiye pêşiya me. Li hember şert û mercên hestiyar dîrokî ev jî pêdîviya yekrêziyê derketiye holê. Yani em mecbûrin ev şert û mercên îro me mecbûr dike ku em bibin yek. Di nava hêzên hevpeymanî yên Kurdistanê de cihê xwe bigirin. Polîtbîroya Komelê balkişand ser wê yekê ji ber zexta dost û dilsozên tevgera Kurdistanê ji bo xurtkirina yekrêziya nava mala Kurdan wan biryar daye ku wekî erkeke dîrokî û neteweyî tevlî hevpeymaniyê bibin. Dibêje bi li ber çavgirtina hemû van şertan ji ber vê yekê ku Komele her tim erkên dîrokî berjewendiyên netewî dixe ser her tiştî, yani ji menfaetên partî jî zêdetir menfaetên netewî dibe em derdikin pêş. Polîtbîroya Komelê biryar da ji îro şûn ve tevlî hevpeymaniya partiyên Kurdistaniyê bibe. Ew mijarên ku ji bo tevgerê Paşaroja Kurdistanê
giring dibine li navxwayî hevpeymaniye bi diyaloga hevalane dibe em dixwazin pirsgirêkê xwe çareser bikin. Ez dibêjim biryareke maqûl e êdî hûn çawa difikirin ew jî meseleyekê din e. Hevan anha me got nûçeyên deqeya dawît tên mala wan ava anha tiştekî saz kirine nûçeyên deqeya dawît dîrek tevê derê rejima Îranê hêzeke eskerî bi çekên giran ji merî wanê ber bi sînorên Başûrê Kurdistanê ve şandiye. Noxteyekî artêşa pasteran ya li nêzîkê Çomanê hate bombekirin. Ev bi vî şeklî ye yani balawelê be hemî bajarên Rojhilatê Kurdistanê ne. Qereqola polîsan û fermandariya polîsan ya Seqezê ji aliyê hêzên hewayî yên İsraîlê ve hatin hedefgirtin. Niha di roja pêncem ya şerê Amerîka İsraîlê li hember İranê gelek baregehên eskerî û ewlehiyê yên Îranê li Rojhilatê Kurdistanê bûne hedef. Êriş li wan bajaran jî belav bûne ku heta niha nehatibûn bombekirin tevlî şer nebibûn. Amerîka İsraîlê di 5 rojên ewil yên şer de li Rojhilatê Kurdistanê kêm baregehên girêdayî artêşê kirine armanc, di baregehên artêşê de jî zêdetir bircên parastina esmanî hene, ciyên avêtina mûşekan hene, ew bûne hedef zêdetir. Wekî din hevan çarê adarê yani do bişev çend baregehên ewlehî eskerî li nava bajarê Bokanê hatin hedefgirtin, yek ji wan hatiye lêdan baregeha îtlaatê ye li Bokanê. Navenda wan e. Derdora Qeymeqamiyê li bajêr ew hatiye bombekirin. Balafirên İsraîl û Amerîkayê berdewam armancên xwe yên li nava Urmiyê jî bombebaran dikin. Li nava bajarê Urmiyê. Urmiye nêzîkî Geverê ye. Yek ji wan deveran îro hatin lêdan di nava roja çarşemiyê de. Navenda fermandariya polîs ya înternetê ya parêzgeha Urmiyê ew hate lêdan bû hedef lê ev yek bawekê fermî hêjî nehatiye piştrast-kirin. Ji xwe hatiye lêdan were piştrast-kirin çi neyê piştrast-kirin çi. Medyaya nêzîkî artêşa Îranê bombebarankirina balafirxanê li nava termînalê, nexweşxaneya Teleqanê û çend armancên li nava taxên bajarê Urmiyê piştrast kirin. Anha bajarê Urmiyê gelek navendên bajarê Urmiyê hatiye bombekirin. Kes ji we hevan li me temaşe dike li Urmiyê li Rojhilatê Kurdistanê înterneta we heye tunê kewûn dikarin ji kerema xwe re ji me re binivîsînin. Hevalên me ê Rojhilatê Kurdistanê yê li me temaşe dikin. İşaretê hebûna xwe bidin me. Pê jî em li vê derê ne û tabî eger îmkan hebe di derheqê xwe de hûn agahiyan bidin jî sûper dibe. Niha hevan cara yekem baregehên eskerî û ewlehiyê yên li bajarê Serdeştê jî hatin bombekirin. Li navenda bajarê Sinê ji nîvê şeva sêşemê ve heta berbanga çarşemê jî gelek mal avahî li taxa Qişlaqê hatin bombebaran kirin. Çend dîmen jî hene îmkanê min nîşanê we bidim. Medyayên fermî yên parêzgeha Sineyê dibêjin ku ew cihên sivîl bûne yê hatine bombekirin. Lê li gorî kesên ku dîmenê bombebarankirine belavkirine ew cih baregehên eskerî yên Îranê bûne. Wekî din fermandarê polîsan ê Sinê dibêje ji millet re dibêje. Piştî bombebaranê neçin deverên ku cî hatine bombekirin. Sebeb mühîm e ji bo ewlekariyê. Hinek ji wan dibe füze mûşekên ku di êrişan de hatine bikaranîn dibe ku çend deqe piş re biteqin. Wextê ku füze mûşek tê li erdê dikeve yan jî li avahiyekê dikeve hinekî wan diteqin hinekî wan nateqin. Di nava wan da dibe ku hêjî tiştên diteqin hebin xwe ji wan deveran dûr bigirin xwenêzê wan deveran nekin veya mühîm e. Hevan Xuremabadê li Loristanê navenda parastina esmanî ya artêşa Îranê hate bombekirin. 4 eskerên parastina esmanî hatin kuştin. Berê jî kuştina 5 efserên din yên wê hêzê hatibûn ragihandin. Niha em bala xwe bidinê ev şer û pevçûnin li Îranê tim
mezin dibin didomin hejmara kuştiyan jî heye elbet lê em hinek bala xwe bidin daxuyaniyan Amerîka çi dibêje İsraîl çi dibêje şer wê heta kê derê bidome anha tiştek ku me dixe nava heyecanê helwesta partiyên siyasî yên Kurd e doh pêr me ji we re gotibû me hin tişt bihîstin em nikarin eşkere bikin avaye pejekî bi xwe eşkere kir seferberî îlan kir îdî hêzên Kurdan di pratikê de di nava şer de cih digirin bajar û gundê xwe diparêzin çek û silehê wan çawa tên ji ku derê tên çawa têne temîn kirin ew meseleyekî din e em bidomînin niha hevan no Wezîrê Şeriyê Amerîkayê çi dibêje Wezîrê Şeriyê Amerîkayê Pete Hegseth ragihand ku welatê wî di şerê li dijî Îranê de serkeftineke diyarker wêranker bi dest xistiye Pete Hegseth diyar kir ku hêzên çekdar yên Amerîkayê dikarin heta herdema ku pêwîst bibe vî şerê bidomînin Hegseth her wiha balkişand ser wê yekê ku peraniya serokên bilind ên Komara İslamî hatine kuştin yan jî di nava veşartiya hindan e xwe vedişêrin Wezareta Şerya Amerîkayê Pentagonê îro ragihand ku hêzê wan di hemû enyan de bi pêş vediçin dibêjin bi Amerîka baweyekî pir vekirî dikare serkeftina xwe îlan bike dikare beyan bike ku di şer de gelek pêşketiye Donald Trump jî dibêje em ji hêviyên xwe zêdetir pêşketine me çawa hêvî dikir ji wî zêdetir dibe İran êdî qediya ye haya wan jî heye Wezîrê Karê Derve telefonê serokên Kurdan kir telefonê Bafıl Talebanî kir telefonê Nêçîrvan Barzanî kir nûçiya wan jî heye çima telefon kir gelo dewleta Îranê dixwaze pêşî li şerê Kurda bigire hinek dereng e ez ê behsa wê yekî jî bikim yani Wezîrê Karê Derve yê Îranê çima telefonê Nêçîrvan Barzanî û Bafıl Talebanî kir gelo mümkün e ku İran bibêje bila Kurd li hember min şer nekin çi dixwazin ez amade me bidim wan ez bêjim qey dereng e heta niha me pir caran ji wan xwest xwe demokratîk bikin xwe kedî bikin medenî bibin rê bidin Kurdan ku tevlî siyasetê bibin xweserî bidin Kurdan federasyon ava bikin pêşî li êrişên derve bigirin pir cara hem ji rejîma Şamê re hem ji wan re ana îro em colanî re jî dibêjin piştî ku Îran hilweşe dibe ku colanî jî hilweşe êdî pêdiviya Amerîkayê Ewropayê bi colanê namîne derekî binivîsîne li bendê bin wê pir tişt çê bibe dibe İran êdî qediya ye ew bi xwe jî dibê haya wan ji vê meselê heye tenê çar rojin dibe me dest bi şer kiriye hilweşandin têkşikandin dibe gelekî pêşketiye sistemên parastinê yên Amerîkayê hevpeymaniyên wê ji bo şerekî gelekî demdirêj amade ne Wezîrê Parastinê yê Amerîkayê destnîşan kir ku tu carî biryar nebûye ku ev şer bibe şerekî dadperwerane yani adîlane lê belê armanca wan ew e di demekî de ku Tehran di rewşekê lewaz de ye darbeyekî kujer lê bidin li gorî agahiyên Pentagonê tenê di nava 96 saetan de balafirên şer yên Amerîkayê zêdetirê 1205 armanc li nava axa Îranê bombebaran kirine 1205 deverên cuda baregehên eskerî yên Îranê ji xwe re kirine hedef erkê me di operasyona Xezeba destanî de gelekî zelal e dibe navê vê êrişa ser Îranê Xezeba destanî ye ji holê rakirina mûşek û dronên Îranê têkbirina hêza deryayî û birîna rêya gihîştina bi çeka nukleerî İran wê tu carî nebe xwediyê bombeya nukleerî ka rejîm hildiweşiya Donald Trump dibêje armanca me ya sereke ew e em rejîmê têk bibin em hikûmetê biguherînin
Bila destelatari bikeve destê millet. Wezîrê şer çima vê yekê nabêje? Tenê dibêje armanca me ew e em mûşek û dronên Îranê ji holê rakin, hêza deryayî em têk bibin, birîna rêya gihîştina çeka nukleerî dibe em rê nedin Îranê ku bibe xwedî çeka nukleerî. Evet. Yani de pêşketineke nû ya leşkerî de ev wezîrê parastinê eşkere dike ku şeva borî keştiyekê bi navê Amerîkayê li Okyanusa Hindî keştiyekê şer ya Îranê noqê avê kiriye. Dihat fikirîn ku li avê navnetewî parastiye. Yani xasî ku min jê fehm kir ji vê nûçê keştiyekê Amerîkayê keştiyekê Îranê noqê binê avê kiriye. Ev yek di demekî de ye ku artêşa İsraîlê ragihand ku wan 4000 bombe bi ser Îranê de barandine. 300 mûşek avê jî ji kar dûr xistine, bê tesîrkirine. Di çend rojên pêşiya me de wê 2000 hêzên esmanî yên herî bi hêz ên cîhanê ji Amerîkyan û ji İsraîlê pêk bi temamî asîmanê Îranê ew ê kontrol bikin. Di rojên pêş me de. Ji aliyê siyasî ve, ji aliyê fermandariyê ve pêşaroja Îranê pir xirabe dibe. Binêrin. Encûmena Serokatiyê ya ku biryar bû cîgirekî diyar bike yan jî hatine kuştin yan jî bê tesîr bûne. Anha di stargêhan danê nikarin serê xwe derxin. Nikare hukm li şer bikin. Hevan da ev niha tiştek ku em dikarin behs bikin Nêçîrvan Barzanî û Abbas Araxçî Wezîrê Karê Derveyê Îranê li ser çi axivîne? Em merex dikin. Araxçî çima telefonê Talebanî kiriye ew jî mijara mereqê ye. Ka em bidin em daxuyaniya resmî bibêjin ama ez texmîn dikim çima telefon kiriye. Hûn jî texmînê xwe bibêjin. Serokê Herêma Kurdistanê Rezdar Nêçîrvan Barzanî û Wezîrê Karê Derveyê Îranê Abbas Araxçî bi telefonê bi hev re axivîn. Her du aliyan teqezî li ser giringiya parastina aramî û parastina ewlehiya sînoran kir, baweyekê ku rê li ber hewlekê were girtin ku ji bo şer û alozî mezin nebe. Nêçîrvan Barzanî beyan kir ku Herêma Kurdistanê wê nebe beşekî ji van şer û pevçûnan re, nebe bingeh, wekî her dem wê faktora aramiyê be. Serokê Herêma Kurdistanê her wiha piştevaniya xwe ji bo xebat hewlên dîplomatîkên ji bo kêmkirina aloziyan û ji bo dûrxistina xeterî metirsiyên şer li ser gelên herêmê anî ziman. Ji xwe ev helwesta Başûrê Kurdistanê ye. Nêçîrvan Barzanî ji xwe sersaxî jî xwestibû ji bo kuştina Alî Xameneî. Helwesta wan mirov fehm dike, siyasî ye, dibêje em dixwazin aramî çê bibe. Lê ez dibêjim qey Abbas Araxçî ji Nêçîrvan xwestiye eger bandora te li ser rêxistinên Kurdan hebe eman rê nedin ku ev rêxistinên Kurdistanê bikeve bin bandora İsraîl û Amerîkayê bila êrişê me nekin. Abbas Araxçî Wezîrê Karê Derveyê Îranê di berdêla çi devan tiştan ji Kurdan dixwaze? Çima? Yani mijarekî din derveyê mantiqê ye. Abbas Araxçî tenê vê yekê dikare bixwaze. Kurd bila êrişê me nekin. Kurd bila li keleka Amerîka İsraîlê ciyê xwe negirin. Tenê vê yekê dikare bixwaze. Wekî din tu tiştekî aniha wexta aboriyê ye na. Ewlehiya ku Nêçîrvan Barzanî behs dike ev e. Kurd wê çawa tev bigerin? 47 sal ev rejîm li ser kar e ji bilî kuştina Kurdan, ji bilî darvekirina şoreşkerên Kurdan, keç û xortên Kurdan tu tiştekî nekiriye. Herîn Îranê zindanên Îranê tijî keç û xortên Kurdan e. Ji ber vê yekê êdî dereng e. Nêçîrvan Barzanî jî, Rezdar Bafil Talebanî jî nikarin bandor li hêzên Kurdan bikin ku li hember Îranê şer nekin. Hêzên Kurdan aniha eger di nava şer de cih bigirin, şer dibêjim ne tenê şerê çekdarî, doh min ji we re got
dikarin hükümeteke alternatif ava bikin di nava xwe de. Rêxistinê xwe siyasî ava bikin. Xwe pêşniyazê İsraîl û Amerîkayê bikin. Em amade ne temamê Îranê birêve bibin. Eger temamê Îranê nebe jî em dixwazin xweser bin hikûmeta me a Rojhilatê Kurdistanê heye. Hikûmeta xwe divê ava bikin. Binêrin li Rojavayê Kurdistanê hikûmetekî fermî tune bû. Meclîs hebû temam. Qesede hebû temam. Lê li vê derê bawekî fermî wekî Başûrê Kurdistanê dibe hikûmetekî hebe. û mirovê weke şert dayne pêşiya İsraîl û Amerîkayê. Di wê qenaetê de me. Bafil Talebanî û Iraqçî jî li ser şerê li herêmê axivîne. Serokê yenekî Bafil Talebanî û Wezîrê Karê Derve Îranê Abbas Iraqçî bi telefonê axivîn, medyaya fermî ya yenekê ragihand ku wan qala şer kiriye, rast e. Qala pêşketinên askerî jî kirine. Bafil Talebanî teqezî li ser dîtina çareseriyekê aştiyane kir ji bo pirsgirêkan, ji bo ku rêya diyalogê vebibe. Bafil Talebanî bi Donald Trump re jî axivî bû beriya du rojan. Gelo dibe ku Hêzên Kurdistanî ji bo navbenkariyê axwasa bi telefonê bidin bistînin, ez bawer nakim ji bo navbenkariyê. Yani li ser Kurdan nemaye. Aniha Kurd aktorin, ne navbenkarin. Na, rola navbenkariyê tune ye. Tamam, çareserî çi ye? Çareserî Bafil Talebanî, Nêçîrvan Barzanî, Rêzdar Mesûd Barzanî dikarin zorê bidin ser Îranê bibêjin çara te tune ye. Tu mecbûrî pergaleke siyasî weke Başûrê Kurdistanê li Îranê nas bikî. Eger sibê du sibe şer bisekine jî divê tu viya bikî, şer nesekine jî tu aniha da qebûl bikî, soz bidî. Bafil Talebanî gotiye hemû hewlên yenekê di vê çarçovê de ye ji bo aştî û aramiyê ye. Wekî spasiyê hebû dikirine, yani gotinên nezaketê ji hev re gotine. Niha nûçeyên deqeyên dawî tên hevanû, bi qasî ku ji destê min tê, ez ji we re pêşkeş dikim. Tabii İran naxwaze Tirkiye bigire hemberî xwe. Dewleta Tirkî jî naxwaze rejîm hilweşe. Lê dîsa jî bombe li Hatayê dikeve. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan li ser mûşekên balîstîk ku ji Îranê ber bi asîmanê Tirkiye ve hat avêtin daxuyaniyekî daye. Erdoğan dibêje hişyarî hatine dayîn, duwarê ewlehiya sînor û asmanî de dibêje em karê xwe dikin, em karê xwe ji şansê re nahêlin. Yani mûşek û füzeya ku ji Îranê hatibû avêtin, berê wê li asîmanê Tirkiye bû, ji alî hêzên NATOyê yên li Derya Spî ve hat xistin. Ez vegerim cêma ye, aniha nûçeyên deqeya dawî ev in. Di rojên pêş me de em ê bibînin ku şerê li Îranê wê gav bi gav pêşkeve. Ez hûn bixwazin ez xerîtê nîşanê we bidim, em hinek li ser biaxivin. Lê di demên pêş me de ev nexşe wê zêdetir derkeve pêş. Ev têbîra we ji bo Sûriyê me heta nîvê şevê me nîqaş dikir li ser van nexşeyan. Niha ev ciyê ku hûn dibînin hedefa bombebaranê bajarên Kurdan e. Ka ez mezin bikim em baştir bibînin. Wisa bû he. Binêrin Urmiye li vê derê ye. Urmiye li vê derê tam di navbera Gola Xazarê û Geverê de ye. û ji vê derê jî ji xwe herêmên parastinê yên Medya li vê derê ye, hûn dibînin. Ev hemî îro ev derhate bombekirin, Bukan, Senendej. Heta avê derê Kendavê dişe. Kurdistana Rojhilat hevano jiya Başûrê Kurdistanê mezintir e. Hem hema du qatî vê ji ber ku hem pir dirêj e. Heta vê derê jî tê. Vê derê Ereb hene, a vê derê hûn
Vederî hûn dibînin, vederî Ereb hene, lê Kurd heta vederî jî tên. Wekî din Xorasan jî ev dir e. Ev Meşe de heye. Vederî jî bi qasî min digot milyonek hevalekî dibêje 2 milyon Kurd hene li vederî. Êdî hûn zanin. Eger gotinekî we ji me re tune be ez xatir ji we bixwazim hevanda. Baş e. Gelek spas dikim ji bo hebûna we hevandino. Ji kerema xwe re bibin abone. Hinekî abonê me zêde bikin. Hinek alîkarî bidin me ku em bikaribin vê kanalê hinek mezin bikin. Te pirsekî pirsiya me min tam fehm nekir çi ye. Yani agirê li Rojhilatê Kurdistanê wê bigêje Bakur jî erê di pîlanê de heye hevandin ew bigêje. Piştî Îranê dortê Bakurê Kurdistanê hevandin. Rast e. Dem xatirê we silav û rêz.